Şırnak'ta yaşayan Şeyda Goyan Çöplük ve Ahır'dan topladığı antika eserlerden etnografya müzesi kurdu. Müzede 30 yılla 300 yıl arasında bölgede kullanılan ürünler sergileniyor. ...1991 yılından bu yana arşiv ve dokümantasyona başladım. Memur emeklisi Seyda Goyan, 28 yıldır devam ettirdiği kültürel çalışmalarını müzeye taşıdı. 400 sali, hatta el sali 1908'de min gelüpenin ku dıştij destimi ve hatimin berhev kiriye. Kabaten berhev kirina van berhemin ferhenga kurdi, anku çandu hunera kurdi, jaliye Seyda Goyan ve heji berdavam dikin. Libeli, Seyda Goyan dıxazı ku, Van berhemin xwe li bajara kedin li cihê kedin pêşketî tir bide nîşandan û dixwaze ku kesek lê xwedî derkeve an ku hin kes alîkariya wê bikin, piştgiriya wê bikin, da ku ev berhemê he di nava dîrokê de her wan danemin lewra ew jî dibêje, ev jî parçayeke ji hafizeya her wiha çand û hunera kurdî ye. Ji pênc nifşan de salên 1900 de hatiye çêkirin. Erê. Heta nava parastiye. Belî. Yani dexludan وك عم بارا دخلوا دام بود برد برد تشيت كلن بود دبو يكي يعني أبي يا بلي كار تشبخي كاري وأود بنوي ده أو تخار جبندك أي كورها أي صالقها أو جارجونا أو تشتونا ما هندي دين أما زورا جل ما ندي دين بس كي جل تشكي كابنا توزايا أم حسنا يمكن تشتي ما كورين ها ببره هتوي بنان فلات وتحمام ها بس كي بيشفين هنجيش ما بده Di muzexaneya Seyda Goyan da ya ku bi ked û xebatek mezin hatiye avakirin de zêdetirî 1000 berhem tên pêşandan. Û li gor gotinên Seyda, heke şert û mercên guncav derkevin pêş, ew ê vî rêwîtiya xwe ya berhevkirina bermahiyan berdewam bike. Heke nebe jî, muzexane jî di tev de xeyalên wî yê bibin xurê geliyê goyan û bitemirin. Abdülselam Akıncı Rudav, Geliye Goyan, Şırnak.